Nimûna te ya hera bilind di şoreşê de û di exlaqê de û siyasetê de û bangeşê de Mesûd Barzanî Ebû Cîcû ye. Bangeşa hilbijartinê ya Parlemanê Iraqê. Ez dê li vêre li ser Partî Demokratî Kurdistan axivim û devera Behdîna. Bangeşa partî hizbeka 170 sal e temenê wê. Kesekî heye dibêjine Mala Mistefa, kesekî heye dibêjine Mesûd Barzanî û şoreşa Eylûlê ya Gulanê heke ew dibêjin her çend ev min ne şoreş bîne. Tu berê xwe dê wextê têne bangeşa hilbijartinê ser kîj xala tirawestin. Ser kîj xala tirawestin da propaganda xwe ya hilbijartinê bikin. Yan jî kendîdê te we kî ne? Têbînîn eve çendîn hilbijardin çêbûn, partî neşiyaye kesekî xwe yê serkirdayetî yan kadirekî xwe bikete kandîd ji ber ku denga bi dest ve nayênît. Penayê bo çi dibet, kê kandîd ket, diçît her eşîretekê bêjti kerin kere bikin kandîdekî yan dua hîn dabidin. Yan kurê serok eşîran e, yan kurên serok caşan e, yan kevnebehsî ne. Îtîmada wan ya li ser van kesa bo dengdanê. Ev e xalek xala duê babetê pare ye, parekê mezin dirijît. Ya siyê tirs e, tehdîd in, hereşe ne li xelkê dikin ku biçin dengê xwe bidin. Lê ya ji vê hemiyê xerabtir dev min, ya ji vê hemiyê pîstir dev min ew e tu biçî kesekî bibînî ku gotinên wî û dîtina wî ji pîsatiyê pîstir e, ji tewalêtekê pîstir e. Ew jî xeber bêjê waya ew ê Nerwîç Ebû Çîçû. Dê bîrîn hizbeka umrê 70 sal ya ku xelkê bi kom bi kom dibete ser qebrê Mela Mistefayî ta bejne tu yî zeîmê me yê ruhî, tu yî rêberê me yê ruhî. Penayê bo xeberbêjekî dibet Ebû Çîçû seftê dolara dikete ber sîngî û tirî te dihûkê wek qena qoza direqisît da denga di dest vebînît. Mesûd Barzanî, Tu rêzê li xwe nagirî, babê xwe nagirî, li hizba xwe nagirî, li gotinê xwe nagirî. Eger te rêz va hemiya girtba, te ew kabira netîna Kurdistanê bo bangeşa hilbijartinê. Hemî cara tu yê tînî û keseke hesana heyî. Nabît ek kes nêzîkî wî bibît. Ewî kesî dehan car, dehan car bêrêziya beramber hemî dîna kirî. Dehan car hêrişa kiriye ser pêxemberê me, hêrişa kiriye ser dînê me, hêrişa kiriye ser muqeddesatê hemî diyaneta li Kurdistanê. Ewî kesî bi dehan car hêriş û xeberê digotîne dadwera yasayê. Ewî kesî hezar cara xeberê digotîne partî bi xwe. Ewî kesî ji bilî me çalakvana, ji bilî me ev kesên miariz ba û em miarizê wayne bila xebera bêjte me. Bes xeberê digotîne qudsiyetê te we bi xwe û hîn tînin bo bangeşa hilbijartinê. Helbet ev e netîce îflasa te ya Mesûd Barzanî. Ev e netîce hindê ku tu kabrayekê miflis î, te pena bû birî bo kesekê xeberbêj. Vê re ez dibêjime her kesekî li Behdînan. Banga bo her kesekî, her kesekê nivêja biket. Her kesekê bawerî bi Xwedê hebît, bawerî bi dînê xwe hebît. Ji ew dîn Îslam bît, Mesîh bît, Yezîdî bît, kî bîtin. Eger tu bişî dengê xwe bide partî, kewate tu dengê xwe dide Ebû Çîçûyî. Tu yê dengê xwe dide wî kesî yê xeber gotîne van diyaneta hemiya. Her kesekê dengê xwe bide te Ebû Çîçûyî, kewate wî dengê xwe da wî kesî ew ê bêrêzî beraber her takekê Kurd li Kurdistanê kirî. Ev e rona eşkere. Adê tu çi ser Sindoqa dengdanê bîra xwe bîne xeberê te Ebû Çîçoy gotîne dînê te, pêxemberê te, muqeddesatê te, pîroziyê te. Piştî hingî biryara xwe bide. An dengê xwe deme Ebû Çîçoy an dengê xwe deme hindekê dî. Ev e zora giring e. Mesûd Barzanî çi nemaye tu Ebû Çîço nekeyî? Çi nemaye? Ewa gelek qeyre jinê tey. Êkê jî bidê bila bîte zavayê te. Êka bine malê bidene Ebû Çîço bikene zavayê xwe û. Vêca bene serê reş û xaniyê tewayê xanî kirîn. Cewabkera tu wara berpirsî geha bîtin û tu şev roj bi xwe pê bikene kenî. Mesûd Barzanî. Ez vê pêşniyarê bo Mesûd Barzanî dikim. Jineka binemalê bidene Emo Çîçûyî. Jineka binemalê bidene Emo Çîçûyî da bîte zavayê Mesûd Barzanî. Min nevêt ez nava bêjim kîşkê bidenê. Vêca her şev Mesûd Barzanî bi xwe bike kenî. Bîne wêrê bila bi te bax bît û bike kenî. Û bila leyfa li ser min û xeyrî min veke du xebera nêşte be. Baştirîn pêşniyar bo Mesûd Barzanî. Hevalê têja, birayet me yê Êzidî, birayet me yê Êzidî, hewa dît berî çendekê, hewa dît berî çendekê ewî çi bê rêzî mîrê hewa kir, ewî çi bê rêzî bi diyaneta hewa kir, ewî çi bê rêzî bi melekê Tawis kir. Gelî Êzidiya, ege hîn karesata Şengalê hewa ji bîr kiribî ti ve hîn ev xeberên em û çî ji wê berî berî heyvekê ji bîr nekin. Her Êzidiyê dengê xwe bide te Partî Demokratî Kurdistan kewate tu şer'iyetê de ewa em û çî çi gotî beramber hewa. Her Êzidiyekê dengê xwe bide te Partî Demokratî Kurdistan kewate tu şer'iyetê de Partî Demokratî Kurdistan ku Dîfa ji hewa nekirî li Şengalê û înhêra lep lepê têrorîsta da. Her êzidiyeke dengê xwe bide te partî şer'iyetê de te va cerîme û va gunehê Partî Demokratî Kurdistan beramber gelê êzidî kirî. Gelê êzidî 11 11 roja hindê ye tu tola xwe ji partî vekî. Ena me te dengê xwe bide kê? Bes eke te dengê xwe da partî, kewate tu şer'iyetê te ye xeberê te bo çî çû ew ê beramber hewa êzidiya kirî. Tu şer'iyetê te ye ew tawana beramber hewa hatiye kirin Şengalê. Destê terorîsta da. Ev harîkariya Mesûd Barzanî. Lewma ji vê re daxwaz ji gelê êzidî dikem. Van tişta bîne pêr çavê xwe. Daxwazê ji birayê xwe yê mesîhî dikem. Ew gundê tewê mesîhî ew ê dûke heman nemayîn. Ketîne destê hindekê dî da. Bîra xwe bîne wê rojê. Paşê herin dengdanê. Paşê dengê xwe bide. Dadwerî. Yasa nasîn. Xelkê Dihukê bi şeref. Xelkê Medîne bi şeref û namîs. Xeberên Ebû Çîço bîne pêş çavê xwe paşê dengê xwe bidene partî. Seh tene partiya çi kîş mistewayî. Kiyê înay bû bangeşa hilbijardinê eve duwemîn car e tînît. Eve delîlê îflasê ye. Ka kadirên xwe dê bîne. Ka dê were serkirdayetê xwe bîne nav xelkê de bila bavin. Bes kes nîne çû Ebû Çîçoyê înay. Ew kesê bi dîv Ebû Çîçoyê dikevin, ew berhemê qutabxana Mela Mistefayê Barzan in. Ew kesê ji ber Ebû Çîçoyê dengê xwe didene Partî Demokratî, ew berhemê qutabxana Mela Mistefayê Barzan in. Ez pêşniyara Qadir Qaçaxî dikim. Ebû Çîço bikene mamosta li qutabxana kadirên partî. Bawer bike dê pêtir ew qutabî îstîfade jê ker wek Qadir Qaçaxî yek bû bata bîtin. Çawa min pêşniyar kir Mesûd Barzanî qeyre jineka bide malê il Ebû Çîçû me herket. Ez wisa jî wî pêşniyar dikim wî bine qutabxana kadirên partî û dersa bidet. Ji ber ku exlaqê hewa Exlaqê Ebû Çîçû ye. Rewiştê Partî Demokratî Kurdistan rewiştê Ebû Çîçû ye. Rewiştê Rêbaza Barzanî rewiştê Ebû Çîçû ye. Hey hewa pîroz bît Mesûd Barzanî. Hey hewa pîroz bît Mesûd Barzanî. Behsê Şêx Ehmedê Barzan neke ev e. Behsê Şêx Ebdulselamê Barzan neke ev e. Heku dibêjin wênê te yê ciwan Ebû Çîçû ye. Ebû Çîçû ye meselel e'la, nûbûna te ya hera bilind di şoreşê de û di exlaqê de û siyasetê de û bangeşê de Mesûd Barzanî Ebû Çîçû ye. Têbgehe.